Behsa destûrê dikin. Çima behsa destûrê dikin? Ji ber ku niha di rojên bê de edî be mijara Sûriyê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê destûr be, ji ber ku çavên her kesî niha li ser Cinêfê ye ka vê carê wê çi ji Cinêfê derkeve. Heta niha bi rastî şeş gerên civîna Komîteya Destûrê çêbûne, lê di van şeş gerên wan civînan de li Cinêfê çi dibêjin a çi di kefa destan de ye, tiştek di kefa destên Geir Pederson de tune ye. Piştî pênc gerên Komîteya Destûra Sûriyê û rawestandina neh mehan, neh mehan rawestê yanî piştî neh mehan careke din êdî wê civîn dest pê bikin. Roja 22 meha dehan 2021 sala derbas bûyî gera şeşem ji civînên Komîteya Destûra Sûriyê li Cinêfê li Swîsre hatin sazkirin lê li gorî ragihandina şanderê taybet ê Neteweyên Yekbûyî li Sûriyê Geir Pederson ew ger bê encam bi dawî bû û got ew bi xwe bêhêvî ye. Bû gotina wî êdî wê demê me di Rûdawê de kire mijar bi rastî. Yanî got ti hêviya min tune yanî ez bêhêvî me. Geir Pederson şanderê Neteweyên Yekbûyî dibêje ez bêhêvî me. Ji xwe re hûn hesab bikin. Di gera şeşem de yekem car bû ku serokên herdu şandên hikûmetê û opozisyona Sûriyê li ser yek maseyê rûniştin wê demê û şanderê navdewletî wê demê got tiştekî baş e. Lê piştre piştî ku her yek ji ser kursê rabû yanî hemû ji ser masê çûn tiştek di pratîkê de çênebû ti gav nehatin avêtin. Yekem car bû jî ku şanda hikûmetê behsa destûrê û prensîbên destûrî dike wê demê di gera şeşem de. Lê piştî serdana xwe ji bo Şamê Pederson got ku dibe di adara bê de yanî di adara îsal ev meha duyem e meha li pêşiya me got îhtîmaleke mezin heye ku gera heftem ya danûstandinên destûra Sûrî li Cinêfê birêve biçe. Berî gera şeşan yanî berî gera şeşem jî bis ku serpereştiya şanderê navdewletî çêbû wê demê li ser çar pakêtan kar hate kirin ku di sala 2017 da biryar hatibû standin ku çar pakêt gotûbêj di navbera her du aliyên opozisyon û hikûmetê de li ser were kirin. Çi bûn ew çar pakêt? Yan jî çar pakêc yan jî çar dosyayên ku biryar hatibû standin li ser gotûbêj axaftin li ser wan werin kirin. Yek, mercên giştî yên hukimraniyê. Du, veguhestina siyasî, întîqal siyasî jê re dibêjin. Sê, destûr. Çar, hilbijartin û û berferehbûna yan jî hilbijartin û şerê li dijî terorê. Çar pakêt bûn ku her du aliyan li ser hev kiribûn, Neteweyên Yekbûyî jî piştgiriya wê yekê kiribû. Di gera şeşem de şanda hikûmeta Sûriyê prensîbeke girêdayî serweriya Sûriyê û yekîtiya axa Sûrî û xweseriya wê pêşkêşî civînan kiribû. Şanda opozisyonê jî prensîbek û prensîbeke girêdayî artêşê û hêzên çekdar û hêzên emnî, ewlehî û hêzên îstîxbaratê pêşkêşî civînê kiribû. Nûnerên ji ber ku nûnerên civaka sivîl. Çima dibêjim nûnerên civaka sivîl? Ji ber ku komîteya destûra Sûrî ji sê hêzan pêk tê. Hêzeke opozisyonê yani ji sê şandan pêk tê. Hêzeke civaka sivîl e, hêzeke hikûmeta Sûrî ye. Civaka sivîl jî hinek prensîp pêşkêş kirin, got yanî yên ku civaka sivîl pêşkêş kirine mijara terorê û tundrewiyê pêşkêş kirin, ew jî aliyê ku civaka sivîl pêşkêş kiribûn. Lê Pederson ragihand ku ew di derbarê her çar prensîbên destûrî de negihîştine tu lihevkirineke, lihevkirin ser çê nebûye. Serokê Şanda Opozisyonê Hadî El Behra tekkezî li ser çareserkirina siyasî kiribû, bi riya cîbicîkirina biryara Encûmena Navdewletî ya ku Encûmen û Neteweyên Yekbûyî li ser lihev kiriye, çi ye? Biryara 2254 ku biryareke Encûmena Asayîşa Navdewletî û Neteweyên Yekbûyî ye. Ez behsa vê yekê ji we re dikim ku me behsa şeş gerên Civînên Komîteya Destûrê ji we re kir ku derbas bûne di îhtîmale di naverasta meha Adarê de gera şeşem gera heftem dest pê bike. Heta niha tu pêşketin di derbarê vê yekê de çênebûne. Em nizanin di gera heftem de wê tiştek çêbibe yan na. Bêguman heta wê demê em ê mijara destûrê her demê di bultenên xwe bultenên xwe de ku em ji we re pêşkêş dikin bînin ser ekranê û ji we re bînin ziman.